Bismillahirrahmanirrahim. Yeli temaşavana di zamanekî da li heremê dora Kabê wan mekana yek dua dike. Destê xwe bilind dike, dua dike, dibe ya Rabbê alîkarê însanê rast û durust. Ya Rabbî tu alîkarê însanê rast û durustî, tu alîkarê însanê ku malê helal dixwin alîkarê wanî, tu ne alîkarê ew însanê ku malê heram dixwin, malê diziyê dixwin, tu ne alîkarê wanî. Bi vî awayî dua dike. Hemd û sena ji te re ve dibe, şükür ji te re be, bi hezarê hezara şükür ji te re be. Ya Rabbî tu alîkarê însanê helalxwirî ku malê helal dixwin, tu ne alîkarê însanê ku malê heram dixwin. Hinek însan ji li wî derê dîqata wan dikişîne, dibe ev me vî awayî dua dike, başka duakê din nake, ka merin balê miheqe ev îbretek divê duayê wî de heye, ka merin balê çi ye? Diçin balê jera dibêje kî birakê delal, tu vî mekanê muqeddesî, vî mekanê ku dua qebûl dibin, tu çi tê bi vî awayî dibêjî, ev hikmetê vir de heye, ev çi ye? Em dixwazin tu ji me re jî bêjî. Ev yani dibe heft sal berê, dîsa alvê derê dibe ez ava digeriyam, dibe min cüzdanekî dît. Çentekî cüzdankî. Dibe min devî vekir ku di zikê wî de zêr hene. Min wan zêra jimart ku tam 1000 heb zêr in. 1000 heb zêr. Dibe kêfam hat, min gola baş e, ez hinkî fikirîm ji xwe re, dibe min got ez ê van zêra wiha tişta bikim, min da ser ev di heyala xwe de. Xweşê dibe ez fikirîm got van zêra neyê min in kî yanî, van zêra ez ana ji xwe re xerc kikim heram in, min erdê dêtiye, malê xelkê ye. Kabinê êkî ye, ji bo çi 1000 heb zêr gihandiye hevdû, wê pê çi bike? Wallahî got min got ez van zêra naxwim. Ew çi jî ez van zêra naxwim, min xwedî wî dî ez ê bidim xwedî wî. Neyse dibe di seroket arê camerekî gazî kir, got ji bûna Xwedê çentekî wiha milva derê hindakî de gelo kesî ji we nedîtiye, dibe dengî wî hat ket guhê min. Dibe enêzî bûm gazî kir dengê min çê dibe got ka were birako tu çi digerî? Min re got wele ez cüzdanekî wiha digerim. Got min got cüzdanê te yekî çawa bû, tê de çi hebûn, ka ji me re bêje, teneke mer ti şekil erdê bibîne jî çi dibe birave, merivî nebêje. Birden merivî bêje wele min cüzdankî dîtî 1000 zêr tê de, ew yek bêje wele ê min 1000 zêr tê de. Merivî nebêje, merivî bêje ka bêje cüzdanê te yekî çawa ye, qetandî bû, nû bû, tê de çi hebûn vesayre, gava wî însanê got me nêr xeber eviye merivî bidek. Vî însanê dibe wele cüzdanê min yekî wiha ye, û tê de 1000 heb zêrê bi vî şekilî hene. Tamî rast e, ev dibe were wela cüzdanê te li ba min e, dibe wî cüzdanê didêkî. Wî cüzdanê didêkî, vî însanê jî derdixe 30 heb zêr ji wî cüzdanê, û dide vî însan, dibe ev jî heqê te, heqê te nexwar, te ji me re vî cüzdanê da min bi saxlama aştera 30 heb zêr bi helalî didim te. Mêrik lê dixe diçe, vî dibe mêrik lê xişçû, dibe min rakir vî 30 heb zêrê xwe, min heca xwe qedan, eçûm pazara kola, min êr tuwa gencekî pir xweşik li wê derê, dibe min got ez ê vî kolê hanê ji xwe re bikirim, bira ji min re hinkî îş bike. Dibe min vî kolê eçûm, min got vî kolê çi qas difroşin? Gotin vî kolê hanê bi 30 zêrî. Dibe min 30 zêrî da wan, wî 30 zêrê helal, û min vî koleyê ji xwe re kirî. Berê kolê hebûn dikirîn, difrotin vesayre. û ê pîrekî ji wan re digotin carî ye. Îca dibe min anî dibe kola ji me re xebitî, kola yekî durust bû, rast bû, helal dişxwelî ew jî epey dibe dûrma me parî xweş bû. Dibe rokê ez jî kola bi hev re ne, em ji xwe re digerin, dibe ji wir de hinek însan hatin, dibe kola ji min re got avan însana zilamê bavê min in. Ez kurê Milûkê Fasê me.
او چاخه ازن دامه هنگا مگرتم کولا کرم مفروت نه بخودش اورو ده دمکی باوی من دگره و تزلامه کی حیفی زلامه کی پر باشی تا تادب ازیت من نکریه تا وکا کره خوب مرا معامله کریه و وانا آنا بیجم ویا بفروشه بفروشه وان اجی بگیجم ازگرلکا خو فقط مج 30,000 زیری کمتر نفروشه تزلامه کی حیفی باوی من ویفی پری بدهنی neyse de çند kişinin selamu aleyküm aleyküm selam van insana da ben bırak vi koli nafroşi evet böyle adfroşim. Evanat ben başa kütü bifroşi ama şey zeri biden te vi koli bideme evet böyle şey zeri ne adım da be. Şey zer de be hindik eşviyara vanat ben hayra me li pazara kola melvi genci persi em vi genci digarın şu. O dibê gotikî wela mevî gencî anê mefrot yekî wiha wa bi 30 zêrî tevî kolê anê vî gencî anê bi 30 zêrê kiriye em di qatî wî pere didin te çima qebûl nakê ev ya dibê welahî ez qebûl nakim 30,000 zêr û bidin me ez ê bidim ew nedin enadim malê min ev ya hev du dibin tînin diçin heta 10,000 20,000 25,000 mecbûrî 30,000 zêr didin ev ya jî wî koleyê difroşe wan dibin mevî kolê anê bi 30,000 من فرود و من کولا داوام را کر 30,000 زری خود ببی 30,000 زری دبی من پی تجارت کر من پی تجارت کر اف پی دبی درما من خوش بو چکی مال حلال بو دبی هنگی حواله مجمرا گوتن حیرا تبکاری اشترا زواج لازمه درما تجوا پر خوش بیه وای قیزه کی فلان در هه لگوری ته پر خوش که بدوه و باوی ویجی دن ازدار رحمت کریه به تن مایه تو بخوازی امانه ترا وی قیزه بخوازن دبی مگو سر چاوارا ارن بخوازن دبی چون جمرا وی قیزه خواستن o dibê me daweta xwe kir hêjik dibe dinyakî cihêzê wê hebûn û deve hebûn hesp hebûn bavê jî dibe dûrma wî xweş bû ji qîza xwe re bi saxîtî cihêz çêkiribû neyse dibê rokî nava cihêza da me li nihêrt min û wê dibim me levera nêr dibim wî cizdanê dît wî cizdanê ku min wê çaxê li vir dîtibû min teslîmê zilamekî kiribû divê min şer got vî cizdanê li vir çi dike bi te re çi dike dibê ji mir got wele bavê min vî cizdanê daye min qise nava cihêzê min gote bira cihêzê te be tê da 970 zêr dibê zamanında bavê min vî cizdanê li filan derê hinda dike zilamekî gencekî vî cizdanê dibîne bi helal lî dide bavê min jî kêfa ji wî gencê re tê dibê 30 zêrî derdixe dide wî o dibê ji min re jî got kî ava 970 zêrê va di cizdanê dane ev jî nava cihêzê te da ev jî ji te re ye dibê ku wiha got dibê min ji jina xwe re got wele wî gencî anê ez im li filan derê min cizdan dît û min ewil fikrî min got wela cepê wiha bikim paşê min got wele heram e nabe ji min re dibê dime ew bavê te bû hat got wele cizdanekî wiha wa dibê min got bav min re bi dayîkê dibê 30 zêrî jê da min û min jî pê wiha kir ji pîreka xwe re dibêje dibê pîreka min jî kêfa wê pirkî pir îca bêtir ji min re hat got wele tu mervekî wiha helal xwirî min ji emelê xwe da malê heram nexweriye bavê min ji emelê xwe da malê heram nexweriye gîro peda em ê înşallah teala bi rehetî jiyan bikin û bi malê helal em ê jiyan bikin îca dibê loma min bi vî awayî dua dikir îca gelî temaşebana viya heqeten hikayetekî ku îbret te da heye li ser helaliyê dibû wî gencî anî wî 1000 zêrî bi helal min jî ji xwe re xerc kirina neticede bû wî rabû cizdan wî rabû tu kesî zanbû hav xweda zanbû xweda dîtibû xweda zanbû dibê ji tirsa xweda min nexwar min da mêrik îca em jî heta em karibin em helal keda helal em bixwin wellahî em ê têr bixwin billahî em ê têr bixwin ya Rebbî tu meznayê navê xwe kî tu berê me daîma bidî rêya rast rêya durust û ya Rebbî tu meznayê navê xwe kî li vê dinyayê jî em ji te başî qencî helalî dixwazin û li axretê jî em ji te başî qencî helalî dixwazin û
مال حرام تجاری نبه نصیب ما یا ربی یا ربی یا ربی. وانت ببینند خیر و خوشی دا، اون تمام امانتی خدا بید.